Partiya Karkerên Kurdistanê PKK banga rêberê xwe Abdullah Öcalan pejirand û 12mîn kongreya xwe di navbera 5 û 7 Gulanê de pêk anî. Tüm gruplar silah bırakmalı ve PKK kendini feshetmelidir. Hemû alî niha li bendê ku PKK eşkere bike ku xwe fesih kiriye û paşê dest bi danîna çekan bike. Başa ji îro pê de dê çi be? Dewlet piştî vê qonaxê divê gavên çawa bavêje. Ji bona hebûna gelê Kurd, ji bona statûya gelê Kurd, ji bona zimanê gelê Kurd, ji bona rêveberiya heremê da xwe rêxistbûyînê girev, xwe rêvebirtinê da van meselan da lazim gav were avêtin. Vana hemû xwestekê gelê Kurdin û bangawaziya Birêz Öcalan da jî vana hemû henin. Li gorî Partiya Komünîst a Kurdistanê KKP ku di heman demê de pêkhateyeke demê ye, gavên esasî divê derbarê zimanê Kurdî û nasnameya Kurdî de bênavêtin. Ger devlet gav bavije. Êdî devlet nikane bêje ez dibin siya çekan da dibin bandora çekan da nikane mesela Kurta gav bavijim. Kerim ke bira gav bavij. Çi bavije yekem bira zamanı Kürdi bu ve zamanı fermi o pervedeyi düdüğü bir mesele bina meclisi sisi bir destura bingahi da habuna millet Kürt be kabul kırdı. Li Partiya Sosyalist a Kurdistanê PSK jî çekdanîna PKK bi serê xwe dê atmosfereke erenî ava bike û ev yek dê bandoreke erenî li ser Rojava û Başûrê Kurdistanê bike. PKK çek berda wê devlet mafî Kurdan bide tişkî wisa tuneye. Ne peyameke devletê heye û siyaset jî wisa nameşe, ev bi xebatê dibe, ev bi tekoşînê dibe û elbette bi faktorê derve girêda heye. Yani qesta min çi ye eger Rojava li wir bigîşe statûyek wê tesîra xwe li ser Bakur hebe, eger em bêjin pirsgirêkên Başûrê Kurdistanê rabin ew ê tesîra xwe pozîtîv li ser Bakur hebe û berdana çekan ya PKK jî wê tesîrekî pozîtîv hebe li ser pêvajoya Rojava ku li wir zûtir bigîşe statûya xwe. Ji destpêka qonaxan nû ya aştî û çareseriyê ve saziyên mafê mirovan dixwazin ku beriya her tiştî divê dewlet bi awayekî lezgînî hemû girtiyên siyasî serbest berde. Paşê jî yek bi yek gavên din bêne avêtin. Lê heta niha jî nehatiye eşkerekirin ku dê kengê çi gav bêne avêtin. Maşallah dekak. Rûdaw Amed.